Jacqueline roj baş ji te re, tu karibî rewşê bi giştî ji me re ragihîne. Belê roj baş ji te û hemû temaşevanan re jî. Bi rastî duh her kesî şopand, her kesî rewşa her du taxan jî meraq kir. Êrîşê ku ji aliyê hikûmeta veguhêz bi taybet duh pêk hatiye. Bi rastî di saetên em bêjin di saetên ku ev êrîş pêk hatiye heya em bêjin di saetên seherê Taybet saet tam saet çaran de bi cib cî em bêjin ku şer û pevçûn çêdibû yanî nerawestiyabû. Lê vê sibehê em bêjin taybetî yanî bêdengiyek heye lê bêdengiyekî nerehet e, ne normal e. Yanî em nikarin bêjin ku vê sibehê yanî bi taybet ku agirbestek weke ku hikûmeta Sûrî ava guhêz îdîa dike ku agirbestek hatiye elankirin. Bi rastî Tu cîhetên fermî heya niha ev yek neragihandine. Li vê derê bi rastî piştî ku duh ew bûyer êriş çêbûnê topa baranên ku bi taybet em bêjin di hundir taxên Şêx Mexsûd Eşrefî pêk hatiye, di encamê topa baranan de li malên sîvîlan bi rastî pêk hat. Li him li taxê Eşrefiyê malek li wê derê topa baran li ser wan de pêk hat him jî li Şêx Mexsûd a li devera Xerbî li wê derê jî bi rastî topabaranên xwe li ser malên sivîlan pêk hat. Ji xwe di encamê topabaranê de sê birîndar jî çêbûn. Bi rastî rewşê ku duh li vê derê qewimiyê li berhemberî êrîşên ku ji aliyê çekdar yan jî hikûmeta veguhêz pêk hatî bi rastî berxwedaniyekî gelekî mezin ji aliyê gelên van her du taxan bi hemû pêkhateyên xwe bi kurd û erebên xwe. Bi rastî em dikarin bêjin ku bi giştî Rewşê ku duh tevî hejmarekî mezin bi dehan birîndar çêbûn. Bi rastî him jî şehîdek jî çêbû di encamê van êrîşan de. Heya niha jî hikûmeta veguhêz em dikarin bêjin ku bêdeng maye. Lê li ber hemberî vê jî vê sibehê gelê her du taxan bi rastî vê sibehê berê xwe dan kar û xebatên xwe. Lê em dikarin bêjin ku bi giştî niha em bêjin bêdengiyek heye. Lê em nizanin yanî heger di demê pêş de di kêliyên pêş de Yanî gelo wê dîsa jî yanî şer û pevçûnek çêbibe, dîsa jî ev çek hêzên hikûmeta veguhêz yanî carekî din wê hewldanên êrîşan bikin yan nekin, ev yek hîna ne diyar e. Lê li berhemberî vê jî hêzên ewlekariya hundirîn li ser erka xwe ye, ew parastina her du taxan dike. Ew duh tenê bersîvê van êrîşan da bi rastî. Yanî ne ku em bêjin êrîş ji aliyê hêzên hikûmeta veguhêz pêk hat, bi taybet li ser sîvîlan yanî kesên ku li wê derê di xwepêşandana ku li ser benda kontrolê ya ji satirên axê pêk hatiye hemî sîvîl bûn, kesên bi temen mezin bûn, him jî zarok jî di nav de hebûn. Êrîşên hêzên hikûmeta veguhêz bi taybetî li ser van sîvîlan pêk hat. Ji xwe em bêjin niha jî gelê li vê derê berxwedaniya xwe berdewam dike. Ew li pişt hêza ewlekariya hundirîn e, him jî hêzên ewlekariya hundirîn di nava liv û tevgerê de ye ji bo parastina her du taxan. Ez dikarim bêjim ku niha bi temamî rewşa her du taxan bêdengiyek heye ji ber ku duh heya saet çarê seherê hin cibcî şer û pevçûn hebû, car caran dengê fîşekan guleyan jî dihat lê niha ji saet 4 û pê de niha bêdengiyek Ne rehet em dikarin bêjin heye ji ber ku hîne ne diyar e wê rewş ber bi ku ve jî biçe. Ez dikarim bi vî awayî rewşa herî dawî vê sibehê bi taybet ji taxên Şêx Mexsûd Eşrefiyê bi we re parve bikim. Belê, hevala me Jacqueline Brimo gelek spas ji bo parvekirina van agahiyan, qewet be ji bo we kar û xebatê we.